Derdê xelqê çi derde, derdê Kurdan çi derde. Em ê ana qala fîlmekî bikin, em ê nîşan bidin ku ka binêrin derdê xelqê çi ye, derdê Kurdan çi ye. Em pêşî qala fîlm bikin, paşê were ser derdê Kurdan. Anha festîvalê nû dest pê kir. Di festîvalê de fîlmekî bi navê Queen at Sea wan wekî Kraliçe Zorda wergerandine Tirkî. Fîlmekî wisa derhêner Lens Hammer kişandiye û çîroka du heb extiyaran. Her du extiyar texmînî bi ser heşteyî re emrê wan. Keça wê xanimê, wê extiyarê dema dikeve hundir, mêze dike bavê wê û diya wê pevşa dibin. Bavê wê ser diya wê ye pevşa dibin. Hûn ê bêjin çi ye yani çi mesele di vê de heye, tiştekî normal e. Ne normalî vê derê ye. Diya wê nexweşa demansê ye. Yani nizane çi dike. Loma keçik dij derdikeve. Helbet hêrs dibe û ji bavê xwe re ne bavê heqe, paşê bi diya wê re zewciye nêzî 20 salan e. Dibêje miştera negot tiştek wisa neke. Gelek hêrs dibe û dibêje ez ê gazî polîsan bikim. Helbet bavê wê dibêje mafek teyê wisa tune ye, em zewcan dîne. Lê keçik dîsa gazî polîsan dike ji ber ku diya wê nizane çi bike. Binêr derdê xelkê çi ye? Mesele ne tene binêr paşê çi dibe? Gazî polîsan dike, polîstên du polîsek keçik, polîsekî kuruk. Kuruk diçe îfadeyên bavê wê digire, keçik jî îfadeyên wê keçikê digire. Xelas na. Polîs dibêje em ê diya te bişînin nexweşxaneyê bila muayene bikin ka ciyekê wê birîndar bûye yan na. Baş e, dişînin nexweşxaneyê jinekê kontrol dikin. Xelas na. Binê tiştek em qala tiştekî basît dikin, tiştekî ji rêzê, tiştekî normal jî. Doktora li nexweşxaneyê jî dibêje ez ê we bişînim beşa karên civakî bila ew jî li meseleya wê mêze bikin. Dikaribû qet guh neda, ser li Kurdistanê tiştek wisa ba îhtîmal e qet guh neda û li wir mesele xelas biba. Dê derdê xelkê derdek wisa ye. Ême derdê me giran e. Em anha 2026 de ne hê du mehberê li Kobanî ji ber sermayê ne tiştek din, ji ber sermayê zarok mirin. Hê heftekî berê di şerê İran, İsrail û Amerîkayê de dronan zarokên Kurd kuştun li başûr. Derdê xelkê çi ye, derdê me çi ye? Her ku fîlme, bi rastî jî fîlmekî gelekî serketiye. Festîval heta 19 Avrêlê dewam dike. Ev fîlm jî tê de gelek fîlmên din hene yên serketî û yên xweş. Ev fîlm di çarçoveya nîşandayîna ji bo endamên çapemeniyê de pêşî hat nîşandayîn. Hê li festîvalê nîşan nedaye rê sê caran tê nîşandayîn ger dema we hebe ji bo fêmkirina hestên însanan û helbet em hemû jî em ê extiyar bibin. Belkî em jî bikevin rewşa wan ka temaşe bikin.